Kir bavê Alan bi xwe bikim mîvan. Bi rastî meseleyeke cidî ye ji ber ku Alan bûye semboleke penaberan li seranserê dinyayê ji ber wê yekê jî divê ev mesele bi rastî gelekî were gotûbêjkirin. Bavê Alan Kurdî, Abdullah Kurdî li stûdyo mîvanê min e. Abdullah bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim Omer Sarikaya derhênerê vê filmê berî ku dest pê bike bi te şêwirî yan na? Bi te re kete pêwendî? La şawernî û la hekanî. Mir neaxivî û şêwirtî bi mir nekir. Yekem tişt ez dixwazim spasiya kanala Rûdawê bikim ê bi rêveberiya Rûdawê bikim û spasiya te dikim ku ez mêvan im. Bi min re neaxivî û tiştek yanî nekir. Berî hefteyekê nizanim reqema min ji ku anî û bi min re axivî. Ji min re got ez film çêbûye û ez dixwazim te dawet bikim. Min jê re got ez nikarim biborîne. Heger yekem tişt, te îcaze, ruxset ji min nestand. Duyem tişt, navê film, navê kurê me Alan, Alan Kurdî, Kurdî ne Aylan Bebek e. Navê wî Alan Kurdî, Alan Kurdî navekî kurdî ye. Siyem tişt, te ruxset ji min nestand û te tiştek. Abdullah hûn çi dixwazin? Yanî meselen ew eger navê filmê biguhêre. Eger ji Aylan Bebek bike Alan. Navê filmê biguhêre. Eger îzna we bistîne bi belge, bi dokumênt, hûn wê filmê qebûl dikin nakin? Nexêr. Çima? Ji ber ku yekem tişt ruxsetê ji min nestand. Derhênerek na Fransî heye. Pêwendî bi min re kir. Bi rêz û hurmet pêwendî bi min re kir û ji min re got ez hatime ez têm Başûrê Herêma Kurdistanê bi hev re hemahengî bikin ez dixwazim filmekî çêkin. Yanî ew filmeke sînemaî derhênerekî Fransî ye ji bo ez fêm bikim. Derhênerekî Fransî ye wê filmeke sînemaî drama li ser alan çêbike? Li ser alan û li ser Kurdistanê çêbike. Belê filmekî sînemayî ye lê derhênerekî cîhanî ye. Pir bi hêz e. Bi xwedê min navê ji bîr kir. Abdullah tiştekî din dixwazim bizanibim. Hûn ê çi bikin yanî? Meselen di netîceyê de di encamê de Omer Sarikaya filmê filmê êdî hêdî hêdî derdixe. Hûn ê çi bikin? Yanî tedbîrên we çi ne li hemberî vê yekê? Ne pirsgirêk e li ser kêfa xwe kar bike. Yasa di navbera me de ye. Mehkemê lê vekî? Belê mehkeme heye. Mehkeme. Yekem tişt ji min re got Birêz Recep Tayyip Erdogan di dema fîlm de beşdar be, Birêz Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê dema pêşkêşkirina fîlm beşdar be. Kurdistanê heta niha soz nedaye. Yanî min ji ji Omer Sarikaya re got, min got heta niha Ez zanim vî tiştî. Ji ber ku ez Ez zanim vî vê tiştî. meselê de di nav vê meselê de me. Lê lê ew dibêje, ji min re dibêje, dil bixwîn, ji bavê Alan Kurdî re bêje, ji Abdullah Kurdî re bêje, ez ê dahata vê filmê bidim dezgehekê, muessesakê li ser navê Alan Kurdî ji bo di warê xeyrî de were xerckirin. Hûn amade ne yan jî tu ji ber ku bavê Alan î, tu amade yî wan peran wergirî û bikî xizmet? Birayê hêja, komeleya min Komela Alan û Xalib Kurdî ye. Na tê bicihkirin ev komele. Ti pirsgirêkan tune eger. Eger çêbû ji bo me û UNICEF UNICEF ji bo zarokan e. Bi Xwedê doh zarokek ha kurdî hate ci min. Ji Kurdistanê ye. Temenê wê sal û nîvek e. Heta niha ez pê difikirim. Çawa ez dikarim emeliyatê jê re çêbikim? Kutleyek di li pişta wê hebû. Bi rastî gelek xelk tên cem min. Ez dixwazim alîkariya zaroka bikim. Ez tiştekî naxwazim ji bo xwe. Abdullah tiştekî din dixwazim bizanim. Çima tu tu derhênerê filmê Omer Sarikaya rûnanin li hev nakin li ser vê yekê? Ji we ev problem nemîne. Were vê derê amadeyî pê re rûnî li ser vê meseleyê lihevkirin çêbibe? Bi Xwedê heger şert û mercên ku ez dixwazim ser çava ez ê pê re biaxivim rûnê. Foundationek, foundationek yan jî dezgehek bi navê Alan Kurdî û Alan û Galip Kurdî kengî temam dibe avakirina wê? Înşallah di dema sê mehan, çar mehan piştî muamele temam bin li Erbîlê, li Hewlêrê belê. Baş. Gelek spas Abdullah Kurdî bavê. Ser çava. Mîvanê min. Spasiya we dikim ku li ser vê destpêşxeriyê. Bi kurdî deqeyekê, bi kurdî ji ber ku min jî merak kirî cara yekemîn te dibînim cara yekemîn hevpeyvînê bi te re çêdikim. Gelek kes dipirsin Abdullah Kurdî çima kurdî nizane? Tamam. Belê. Belê. Birayê hêja ez Kurd im ji Rojava me ji Kobanê me gundê me navê gundê min Muxarac e. Ez li Şamê ji dayik bûme. Ji Şamê ez ji dayik bûme û tu xwe dizani Şam Kurd kes Kurdî naaxive. Nexêr. Nexêr. Mixabin. Kêm fêm dikim. Lê ez ditirsim biaxivim şaş Fêr bibe Abdullah Kurdî hez dikim yanî fêr bibe. Hem navê te Kurdî ye, navê Kurdî li te ye. Hem bavê Alanî, Alan semboleke dinyayê ye niha li seranserî dinyayê naskirî ye. Ez ê tiştekî ji we re bêjim, hemû welatên cîhanê min vexwendin, ez li cem wan rûnêm, li cem wan bijîm, lê li Herêma Kurdistanê ez kêfxweş im, aramî heye. Weke ku ez li mala xwe dijîm bi rastî. Elhamdulillah, şikur ji Xwedê re tu pirsgirêk tune ye. Ez ne xerîb im, ez ne xerîb im. Ne ez û ne kesên din bi rastî. Spas Abdullah Kurdî, bavê Alan Kurdî li stûdyo mîvan. Spas. Spas ji te re.